مالباتê dîlgirtiyan û şîneyên Hesekê bo pêşwaziya dîlgirtiyên xwe yên li gel hikûmeta Demkiya Sûriyayê li çerxereya panoramaya bajêr kom bûn û bi girseyî pêşwazî li dîlgirtiyan kirin. Di pêşwazîkirinê de parêzgerê Hesekê Nûreddîn Ehmed hejmarek ji kesayetên herêmê û rûspiyên bajêr amade bûn. Di çarçoveya cîbcîkirina bendên peymana navbera Qesedê û hikûmeta Demkiya Sûriyayê de dîlgirtî hatin berdan û şêneyan hêvîkirin ku di demên pêş de hemû dîlgirtî werin berdan û li malbatên xwe vegerin. Li gorî amarên hejmara dîlgirtiyên hatine berdan 100 kesin ew jî ji Reqa, Dêrazorê, Kobanê û Qamişloyê ne.